Li Kobanê, li vî bajarê biçûk ê Rojavayî Kurdistanê berî heşt salan berxwedana sedsalê pêk hat. Bi pêşengtiya Kurdan û piştgiriya cîhanî terora DAIŞ'ê têk çû û perdeya reş a bindestiyê bi pêşengtiya jinên Kurd di 26 meha Çile 2015 de çiriya. Bi boneya salvegera serkeftina vê berxwedanê Dengê Amerîka ji çend şahidên berxwedanê serpêhatiya şer pirsî. Îbrahîm Mislim yek ji wan şahidan e, ku bîranînên rojên berxwedanê tîne ziman û dibêje, ku dixwastin di Kobanê de hebûna Kurdan têk bibin, lê Kobanê bû çirûska serkeftinê di rûyê tarîtiyê de. Bajarê berxwedanê, bajarê Kobanî dixwastin di şexsê Kobanî de gelê Kurd tune bikin. Dixwastin hebûna Kurdan, destkeftiyên Kurdan, navê Kurdan tune bikin wekî şoreşê ku derbas bûyî. Piştî heşt salan gelek guhartin û pêşketin di hemî warên jiyanî de li Kobanê pêk hatin. Mistefa Mihemed di derbarê wê de dibêje, ku bajar piştî şer û wêraniyê gelekî pêşket û tevî hinek kêmasî lê rêveberiya xweser bi her awayî hewl dide ku pêwîstiyên xelkê pêk bîne. Li gor rewşê û gor bajarê me ino Kobanî, Kobanî berê te dî bajarekî çûçik bû, ne ino bajarekî me werqasa mezin bû û wela em bibêjin tiştê berê tê de heyî û niha jî ew tiştana tê de tune ne, na ne werganî ye. Gor ku em niha dinêrin ji berê pir pir û pir çêtir bûye. Her wiha Sara Xelîl ku yek ji beşdarên berxwedana Kobanî bû dibêje, Kobanî ji ber dinyayê ve şerê terorê kir. Lê îro jî dinyayê ji êrîşên Tirkiyê li xaka Kobanî pêk tîne re çavên xwe girtiye. Pir caran eşwayî davên zarok, kal, pîr, însanê ku di malê xwe de dibin qurbaniyê dewleta Tirkê, dibin qurbaniyên şeran. Yanî em dinêrin bêdengiyak ji vî alî de bêdengiyekî pir mezin heye. Yanî me got jî rixmê ku me dinya ji terorê pak kir, hîro jî em dinêrin pişta xwe dane me. Di 158 rojan de li Kobanî dîrok hat nivîsandin. Qîrîna azadiyê ji Kobanê bilind bû û li cîhanê deng veda. Kobanê rûpelek ji serkeftinê di dîroka Kurdan de vekir. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.